Orkestra muzîk heye, amûr hene, hûn ê li vê derê yani tê gelkî mirtah bin tê de. Ez têm orkestra ji bo ku ez fêrî piyano bibim. Ez hez mamosteyê xwe dikim mamoste Cano. Cam gotî wer kemanê, ez jî hatime kemanê. Mero distrê yanî mero xweş dibe. Ji xwe Orkestra Rojava a Zaroka 2016 hatiye damezrandin. Di beşê hundirê orkestra de şeş beş in, amûra zarok dibin. Amûra kemanê dibin, amûra tembûrê dibin, gîtarê dibin, vîyola, Şêlo, piyano dibin. Ji xwe li kêleka wa jî koro dibin, defê jî dibin û mada îngilîzî jî dibin. Ji xwe demê di hundirê orkestra de havînî em demekê eyar dikin ji zaroka re û zivistanê em demekê eyar dikin. Bi rastî ji xwe ji bo vê demê ana havînî ji ber zarok giş li malê ne em dema sibaha em eyar dikin ji wa re. Lê zivistanê zarok dirin dibistanê xwe. Em piştî nîvro ji war eyar dikin. Çûn û hatina zarokên orkestra jî erebê way taybet hene bi zarokên orkestra. Em wa dibin û em wa tînin jî. Armanca me bi rastî ji xwe orkestra orkestra a yekem min di hundirê Qamişlo a me yê a orkestra zarokên Rojava. Armanca me wekî orkestran Rojava em deng li tevayê cîhanê bela bikin ku zarokên Kurdan jî dikarin beşên orkestra cihê xwe bigirin û em çand û hunera kurdî bi riya va zaroka biparêzin û belav bikin li tevayê cîhanê. Roj baş, navê min Şahî ye, emrê min 12 sal e. Ez sefê şeşan im û ez hatime Orkestra Rojava ji bo ez mewhîba xwe nas kim bê çi ye û ana êmz ketime amûra a tembûrê de. Û ez gelkî kêfxweş im hatime vê de û ez dixwazim bêjim zaroka jî werin vê de ji ber ke orkestra muzîk heye, amûr hene, hûn ê li vê de yani tê gelkî mirtah bi tê de. Mamosteyê me jî gelkî baş in me re li vê de û tê vê wê fewren hevalê te çêbin. Ana ez ê jî strana zimanê kurdî bêjim. Bê xeml û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê kurdî. Bê xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Bi xatirê we. Ev heye du sal ez li vir im. Mamosteyê amûra tembûrê me. Ji xwe ke wekî orkestra yanî beşê em behsa beşê tembûrê bikin. Zarok dora yanî haliyên dora 18 heta 20 zaroka heye. Hinek jê asta xwe baş e pêşketî ne û hinek jê jî nû hatine, nû tevlî bûne. Ji xwe destpêka her havîn em qeydê vedikin teqrîben piştî ku dibistan xilas dibin. Zarok li vê de destpêka gotî temrîn in destpêkê heta dora du meha sê meha jî xwendina ABC ya notayê. Cudayê vê jî yanî asta me yekê heye û asta dua heye. Asta yekê destpêka ku zarok tên tenê temrîn in û ABC dixwînin. Ew wek kitêba nota ye û çend temrînên li ser hem bixleme be ya tembûr be. Piştî wêna ku asta hinkî baş dibe em wî dişînin asta dua. Li wê de stranê asta yekê jî hene. Asta duya heye, asta siya heye. Navê min Yara ye, ez deh salî me. Ez li amûra kemaniyê dixim. Ev bû salek me. Ciya min ji min re got her kemanê. Ez kêfxweş im ez hatim vir. Yanî ev tecrûba min çar sal e. Bi rastî destpêkê de piçkî zehmet bû. Zarokên dihatin gelekî biçûçik bûn. Pir zehmetî bû ardî di aliyê fêrkirinê de. Ji ber ku biçûçik in yanî û aletek nû ye. Ne nû nû yî nû ye lê zarok wexta dibînin bînin tiştekî nû û zehmet e. Û di mentiqê de ev tişt berê kêm bû. Fe ana hêdî hêdî zêde dibe. Wek tecrîba min ê çar sal e baş derbas bû. Yanî karî bêje ev du cîlê baş em ava dikin. Giyayê astekî gelekî baş. Yanî ev çar sal heya niha teqrîben dora 12 20 şagirtê me ji vê de derçûn. Me ew ji şahiyek ji war çêkir û ew jî ana karin yanî peymangeha bilind temam bikin xwendina xwe û an jî hinek jê bibin mamoste jî û giyabin asta mamoste û gelekî cihê baş derbas bûn yanî. Silav, ez Bîlal im, temenê min heşt sal e. Ez refa şiya me. Ez têm orkestra ji bo ku ez fêrî piyano bibim. Ez hez mamosteyê xwe dikim, mamoste Cano. Ez hez orkestra dikim û werin Orkestra Rojava. Ez dixwazim ji zarokan re bêjim ku bên vir bielmin wek me. Ji ber ku vir alet hene mero distirê yanî mero xweş li vir. Ji xwe amûrê xwendekar dixwaze yanî gor reheta vî xwendekarî em dihêlin hilbijêre ji xwe re. Ji xwe ekîbê di hundirê orkestra de nêzî 15 ekîb giştî karê rêveberiyê û karê mamosteyê di hundirê orkestran dikin. Ev jî emrê we bibe yanî ji heft salî em qebûl dikin heta 15 16 salî bibin 18 sal yanî çi qîsî li vir mîn pirsgirêk tune yani ji heft salî ma heta 18 salî derçû wek. Em şehadakê ji war çêdikin bernama wek bi navê orkestra. Û cudayî vê jî em beşdarî gelek çalakiya bûne. Yek jî ji bo a zarokê astengdar bû û yek jî roja zimanê kurdî bû û yek jî jî ji bo dîsa zimanê kurdî bû em mêvan bûn tê de. Û hezirtiyê me aniha ne ji bo 16 û 17 mehê roja zarokan e ji bo şanoyê. Em wek bi dawîkirina wê koma orkestrayê ya zarokan. Zarok jî ji xwe gava gotin vê de tişkê nû ye ser wan derbasî jiyana muzîkê dibin ke wek orkestra yanî û giş digên hev dibin hevalê hev hem hevalê we jî çêdibin bi hev re kar dikin û guhertin baş ware çêdibin. Yanî ne wek ku bi tena xwe li malê fêr bibe. Navê min Arîn Yilmaz e, ji bajarê Qamişlo me. Emrê min neh salî ye. Ez sefê çar ez sefê pêncam e û hatime orkestra Rojava ji bo fêrî kemanê bim û keman pir xweş e ez hatime ji bo fêrî bibim û cam gotî wer kemanê ez jî hatime kemanê û camên ehlê min hemû fêrî min dibin min deribînin heya ez Elmîm Kemalê. Ez ên hekê vê stranê ji wir bêjim. Tu bajara min bû bê dest bê welat im Dil şikestî mayî bê te rax û ax im Wek xum xuma vê hesretan dibarînim Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Ez Alan im, ji Qamişlo me, temenê me 13 ye, refa hefta me. Ez hêj aleta piyano dikim, hêj muzîkê jî dikim. Ev hey salek û şeş heft mehê min ez hatime vir. Hevalê min jî hene û ez hêj vir gelekî dikim. Xalê me hêj muzîkê dike, ew jî yanî tê aleta piyano ji min re got tu jî har. Ez jî hatim orkestra. Gava ez hatim fê ez hatim vir ez fêrî erbanê bûm dûrakê piyano û muzîk jî hey reqîb her riya xebat. Canê canê û xal xaloka çema û welatê me Kurdistan e û Em rojî û evana.